Rêz û silav hevalên hêja. Hevalên hêja Xwedê hez ketin dest bi xelekeke dî genc kursê fêrkariya li ser babetên girêdayî Pythonê ve û heke Xwedê hez ketin li vê xelekê de em dê hên dest bi helkirina pisyareke dî ye giring kein ku ev jî pisyareke gelek giring e ne ya giring e ku ev e nasan bîtin lê ya giring e ku tu fikra wê werbigirî çunke eger tu li fikra wê têgihiştî dê şêy gelek pisyarê dîtir bi heman şêwaz hel key. Bên berê xwe bidinê pisyarê çi tişt e? Pisyar dibişte te write a program in Python language. Careke dibişte te create a file yani file dot text tu zanî filekî text e in desktop path yani tu dê li ser desktopî evî filê çêkî. Navê filê çi tişt e? File e û îmtîdada wî tx text e yani. Piştî hingê dibişte te xetwa duê dibişte append the following statements on the file ew filê heke îmtîdada wî text file. Statement wî çi ne? Ev e My name is Nuh, I am from Kurdistan, my age is 20 year. Piştî hingê çi dibişte te? Dibişte te print all the saved statement in the file dot text with the number of the statement. Yani il gel yani ewî wan statementê te tê de xezin kirî hemiya bo min bêje il gel her statementekê ji vana her rêzekê ji vana reqema wê jî bo min print ke. Berê xwe bidê eger te seh kiribî te xeleka borî xeleka borî te bi durustehî wergirt bîtin te hemî bi xwe nivîsa bîtin nûke tu dişê vîdeo rabigirî û tu dişê biçî bi destê xwe vê pisyarê hel key. Lê eger xeleka borî tu baş tê negihiştbî zehmet e tu bitinê hel key. Em dê nûke însakenê ka hela wê ya çawa ye. Taban berî hemî tiştî biştite bo min faylekî çêke navê wî txt file e on desktop. Em dê çawa çêkein çawa yanî meseleke wisa dê çêbîtin. Cara yekê me got dê çi bêjinê dê bêjinê de me melefekê hey ku em çêkein. Me çawa melef created kir me bi rêka x created kir. Me bi rêka x created kir. Berê xwe bidê nûke ez bên bijmê de meselen AA yeksan e bi çi tişt bijî de yeksan e û bo nimûne open awsa û em dê hên me got çi çi pêk têtin lazim e me pathek hebîtin. Ev pathe mamostayê çi gotiye te gotiye te li ser desktop. Îden ez diçim pathê her melefekî heko hebîtin li ser desktop dê bixwînim. Meselen ev e pp ev e melefekî ser desktop e. Ez dêm çikem ez dêm pathê wî bem yani min çi şûle pp nîne ez dê faylekî serş nî bixwe çêkim bes da ez evî pathê desktopî bixwe bi sanahî bem yani bi sanahî bi dest vebînim. Berê xwe bidin ke li vêrê de ez dihêm vî pêst dikim û dihey van hemiya bedil key ev hemî dibine vî şêwazî awasa û piştî hingê eve jî û piştî hingê eve jî. Tamam. Piştî hingê seydeyê çi gotiye tê gotiye navê bike file û imtidada bilê yani txt bitin û piştî hingê gotiye te tu dê create key yani jî tu dê çêkey îdin tu dihê vî x li vêrê danî. Yani em hatên create key. Piştî hingê ev melefe heke te çêkir ê naçê bit ev melefe meselen vekirî bimînîtin vê tu close key. Tu close key. Baş e heke te close kir tu çê du stepa mesela tu çê du stepa çêkey jî û tu çê bi êk stepê jî çêkey. Çawa bi du stepa bi êk stepa? Nuka mesela eve min file çêkir li dîf evî pathî. Boçî ez nayim êk fara van teksta jî daxil nakim ah vana. Boçî ez êk fara daxil nakim? Tiştekî gelek normal e yanî tu bê van teksta jî hema êk fara daxil key. Hemî bike êk êk tenfîda bernamecê. Yanî mebestem tu çê bêje di dot write ahwasa vî şêwazî write key û tu bêy li vêrê çi bêjê de li vêrê de mesela tu bêjê de bo min evê statementê daxil ke. Kîj statemente mesela my name is Nuh ahwasa vî şêwazî eve te kopî kir û eve tu li dê li vêrê paste key û dê slash ênekî li dûmayekê zêde key çunke dabê te rêzeke nî. Tu dê hey evî kopî key tamam û dê hey evê jî ewê dîkey û evê jî wisa vî şêwazî danî. Taban tu çê hemiya bi êkê jî çêke yani hemiya bi êk right line jî. Ez dihêm bo te bi êk right line jî çêke. Berê xwe dê çawa hemî bi êk right line çêbin mesela I am from Kurdistan hewasa piştî slash ênê dane. Dirist e. Dê hê te rêzeke nî. Û piştî hingê mesela my age is Taban îngilîziya vê îngilîziya van pisyaran bînin îngilîziyeke rekîk e çunke min wekû dîf têgihiştina xwe min nivîsayîn min terkîz nexistîye ser îmlayîya tu tiştê dosa. Piştî hingê dibînê de evî melefî mesela AA dot close ke. Berê xwe bidin ke du partiş evê pisyarê min kirine êk ewî dî. Berê xwe bidin ez run kem tiştek negot. Tiştek nabêjte min. Ez nizanim ka çê bû çê nebû ez nizanim. Ez bême ser desktopê berê xwe bidê ev faylek li vêrê hate dirustkirin. My name is Nuh, I am from Kurdistan, my age is 20. Nûke ez bêm careke dî bijmê de vî faylî bi heman melûmate bi heman têgihiştin bom çêke dê error peyda bit. Bo çunke ev e berî nûke yê hey. Ev fayle berî nûke yê hey. Baş, nûke em dê hên çikin? Em dê hên metlûbê yani ewa ya sê. Ya sê çi dibêjte? Print all the saved statement in the file text with the number of the statement. Yani jimara wan. Mesela ev statementa yekê, ev duê, ev sê. Tamam? Dê wisa reqema danît paşingê bo te evî diketin. Baş, ev dê çawa te çêkirin? Ev tu dê hey cara yekê forekê çêkey. For dê daxilî statementa yekê bêt û print ket dê daxilî statementa duê bêt û print ket daxilî statementa sê bêt û print ketin. Il gel hindê de tu dê hewcey çi bî? Il gel hindê de tu dê hewcey counterekî bî ku ev countere ev countere cara yekê êk e, cara duê du e, sê e, yanî li gel x-a ey dê zêde bêtin û her car tu dê ewê lineê print kê. Berê xwe bidê. Nûke heko melef, heko melef min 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 close kireve. Hek ez careke dî bêjim ey ey, yanî piştî vê close ez careke dî bêjim ey ey, error e. Error e bo min nayêtin. Îzin lazim e careke dî ez open kem. Ez dihêm ev vê statementê bi xwe copy kem, berê xwe bidê copy û dihêm li vêrê paste kem û ev vê dikeme R çunke dê read kem ez nehatîme çêkem êgê dî. Ez ê hatîm bes ewî vekem bi xwe bixînim. Meselen bijmê de C yan jî counter yeksan e bi êk. Temam ev e counterek min bi xwe dane. Te hezkî ji sifrê de dest pê ke durist e. Çew mişkile navê de ne. Hezkî ji her reqemeke bide te de durist e. Baş e. Dibêjî de for asa Bo nimûne X in AA, awa sed vî şêwazî, were çi bike bo min? Were bo min print ke, paş hingê vî counterî zêde ke bo min. Yanî bijmê de print, awa sed vî şêwazî print, dê çi û çi bo min print ketin? Dê du tişta bo min print ket. Tiştê êkê, meselen tu dişê kelîma line jî li gel de print ke. Yanî wekî dibêjî tiştekî zêde ji daxwaziya mamostayê. Meselen tu li vêrê binivîsî line, yanî line û piştî hingê farîze, tu farîzekê danî piştî hingê bo min C print ke. Û piştî hingê bo min çî dî jî print ke, piştî hingê bo min X jî print ke. Di van her sê melûmata print key. Dîv de du heyî çi ke? Dîv de du heyî bijî de C yeksan e bi C, C yeksan e bi C zaîden X. Taban nika nika ez tenfîz dikem, tenfîz nabe çunke melefê hey ew ê heke navê wî file, ez dê him vî melefê heke navê wî file delete dikem, de serş nî bo min çêketin. Berê xwe bidê nika bijî de run, ev e hat bo min. Line one, my name is Nuh, line two, I am from Kurdistan, line three, My age is 20 year. Îden eve eger tu bi vê kodê wesayê kurt wesa vê cewabê danî dilniya be dilniya be mamosta dê derecê ji derecê de te te û kodekî perfect e êk xeletî ya mayî divêt bête îlac kirin. Xeletiya min çi tişt e? Wextê heko min şûlê xwe ji vî faylê xilas kir bo reading kirinê lazim ez careke dîtir close kem. Çunke nûke hindî ez bêm, hindî ez bêm texyîrekê li helvî helvî melefî bikem, ev ê heke navê text, meselen bo nimûne siyekê li vê rê zêde kem. Seke hindî min vê save kem, ji min save berê xwe bidide di error kengê de bûm peyda bîtin, dibişte min ev melefe ji rexê melefekî dî ve yî vekiriye. Îden lazim hemî gave tu çi bikey? Hemî gave tu li dîv xwe re close kî. Hesab ke wekû dergehê mal e. Wextê te vekir divê tu li dîv xwe re close key. Hasa vî şêwazî. Û wisa. Piştî hingê em dihên careke dî faylî jê beyn û delete keyn. Taban aha nuke min çi gote te? Min got hemî gava lazim tu close key. Nuke ez neşêm vî faylî delete kem. Bo neşêm delete kem. Çunke ê vekiriye layê Jupiterî ve ha. Nuke ê vekiriye. Tenfîza berî nuke hişte min close nekirî ê vekiriye. Îden min divêt bijme delete babo evî faylî bo min delete ke. Heta çendî dî jî wisa bimînêtin ev fayle di her Try again, try again delete nabîtin. Bo çunke ji rexê bernamecekî dî ve kar li ser diketin, şû li ser diketin. Îzan ez dest xwe ji vê errorê qurtal bikim, ez ê bimîne file to bo min çêke. Awsa. Bes pa berê xwe bidin ke file to wextê çêdiket, evan teksta daxil dike bo min. Dê veket, bo min van line print ket, piştingî close ke. Berê xwe bide fileê di wê li gava min vê ez delete bikim, dê şêm delete bikim îtiyadî. Berê xwe bide nuke bişte te my name is Nuh مثلا ev line 1 2 3 nefsî wî şûlî bo min kireve. Ez bêm li verê de felen file 2 li verê hey. File 2 nuke ez delete kem aha wisa ez bîrmê delete خلاص delete bû. Bû bê çi muşkile? Bo çî delete bû? Çunke min dîv xwe yê close kirî. Vêca lazim e tu hişyarî van xalet wisa bî û taban eger tu bi vî şêwazî cewaba pisyarê bidey ev e te dereceke full mark bi xwe wergirt û pîrozî te bîtin. Û heta xeleka bê bimînin bi xêr û xweşî înşallah dê li xeleka bê de me pisyareke giringtir û germtir hebîtin.